Dema we bi xêr be guhdarên ezîz. Ji bernameyên civak û siyaset ya Radyoyê Rya Teze ji bajarê Moskowayê ez Bêla Stûrkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her heftê zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên kurd yên naskirî dibin mêvanê bernameya civak û siyaset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyê Kurdistanê û li cîhanê. Em pêwî ne ku îcar jî bernameyê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Mijara bernameyê me îro ye derbarê serxwebûna Kurdistanê, ser rewşa siyasî ya niha li Kurdistanê, derbarê helbesta dewletên herêmê û cîhanê pêvajoya serxwebûnê Başûrê Kurdistanê. Di vê derbarê de me xwest ra û nêrînên Serokê Komela Komkar Swêd, Endamê Komîteya Kiparê li Swêdê Partiya Maf û Azadiyan Birêz Haluk Ozturk bigihînin radyoguhdarên xwe. Berî destpêka hevpêwîna me ez ê bi kurtî nasiya bidim jînenîgariya mêvanê bernameyê birêz Haluk Ozturk. Haluk Ozturk di sala 1956 a de li Agirî qeza Dûtexê gundê Qereqê hatiye dinyayê. Li gundê Berdawê dest bi xwendina dibistana seretayê kiriye. Dûra li Agiriyê dibistana navîn û li Wanê gîmnazya xwendiye. Di sala 1979 de hatiye Swêdê û Stockholmê dijî. Piştî xwendina dibistana bilind ya mamostatî ya Zanîngeha Stockholmê sala 1986 an heta îro li dibistanên şaredariya Stockholmê mamostatiya zimanê zikmakî zimanê kurdî dike. Wek redaktorê û berpirsyarê kovara Roja Nû sala 1978 an hetanî 2001 û weşanxana Roja Nû sala 1980 hetanî 2012 kar kiriye. Di serwêriya Komela Kurdan ya herî kevn li Swêdê Komkar Swêdê de ku niha jî komeleyeke çalak e cî girtiye. Wê demê serokê Komeleyê Komkar Swêdê ye. Hêjayê gotinê ku Komkarê di nava 35 salên derbasbûyî de weke navendeke çanda kurdî ya li diasporayê gelek xizmetên hêja kirine. Komkar Swêdê bilî veşandina kovara Roja Nû ku di navbera 1978 an 2001 de hatiye veşandin, di sala 1980 de veşanxaneyek bi navê Veşanên Roja Nû vekir û bi qasî 80 pirtûkên kurdî yên ser ziman, dîrok û edebiyata kurdî veşandiye. Di nav wan de heft pirtûkên Cegerxwîn, romanên Erebê Şemo Heciyê Cindî, Eskerê Boyîk, Kemal Burkay û gelekên din. Haluk Ozturk 30 salan di karê weşangeriyê de berpirsyarî û redaktorî kiriye. Bi nasnavên cuda Xalit Lezgîn, Azad Nûbar, Ararat û Hewden bilî Roja Nû di gelek rojname û kovaran de wek Azadî, Hêvî, Ronahî, Roja Teze, Dema Nû, Dengê Komkar, Berbang û Deng nivîsiye. Di amadekirin û derxistina pirtûkên dibistanê de jî xebitiye. Komeleya Nivîskarên Kurdî de jî xebitiye û du salan serokatiya komeleyê kiriye. Di rêveberiya Komîta Hevkarî ya Hêzên Siyasî yê Kurdistanê de cî girtiye û dewrekê serokatiya wê kiriye. Haluk Ozturk zeviciye sê zarokên wî hene. Wê demê digel malbeta xwe li Stockholmê ya paytexta Swêdê dijî. Birêz Haluk re stûdyoya radyoyê re teze bajarê Stockholmê re em bi radyo telefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr birêz Haluk gelek spas bû ku te derfet dît û îro bûyî mêvanê bernama Civak û Siyaset. Ez jî spasê we dikim, spasê radyoya we dikim, silavan ji guhdaran re dişînim. Birêz Haluk van dawiyan pirsa serxwebûna Herêma Kurdistanê bûye mijareke navxweyî û navneteweyî ya giring. Li Başûrê Kurdistanê pêvajoya dewletbûna Kurdistanê bi awayeke êgin dest pê kiriye. Herêma Kurdistanê ber bi referendûmê we diçe û giringiya wê biryarê ragiyandina serxwebûna Kurdistanê dema niha de tu çawa dinirxînî gelo? Berî her tiştî ew biryareke dîrokî ye ser qedera miletê Kurd wê roleke gelekî mezin bileyze. Bo wê jî ema bêje hemû Kurdên welatparêz bi heyecan in benda serketina vê referandûmê ne. Em xwe jî gelekî piştgirê wê ne û em jî bi heyecan in bi hêvî ne ku miletê Kurd bi jimareke mezin di reydanê de reya xwe bide vê biryarê de ku ew bar bareke ser pişta Kurda bi xwe. Cenabê te çawa difikire gelo rewş û derfeta Rojhilata Navîn û cîhanê, taybet ya Iraqê dest dide gelo ku Başûrê Kurdistanê ber bi serxwebûna xwe here? Na, ev biryara hanê hema ji demeke kurt de ji nişkê ve nehatiye dayîn. Beriya wê haziriyeke mezin hebû, şert ne kamil bûn, lê îro di rewşa îro de em dikarin bêjin ku wextê wê hatiye, hem ji aliyê hoyên navxweyî hem jî yên dervayî. Şert gelekî kamil bûne. Yanî dinya êdî em dikarin bêjin Kurdan nas dikin li her derê dinyayê di medyan de îro hema her roj behsa Kurda tê kirin. Behsa wan tê kirin ku miletekî mezin li Rojhilata Navîn heta li dinyayê miletekî ewqas mezin bi milyonan 30-40 milyon bê dewlet in. Di warê navnetewî de eva ewekî legîtîmîteyekî dide Kurdan ku heqê wan e Kurd jî xweyî dewlet bin, serxwe bijîn. Ragihandina referendûma bo serxwebûnê li Başûrê Kurdistanê ne tenê Kurd xistine ber kelecana mezin, lê erva bi awayekî germ di asta cîhanê de di nava dost û neyarên Kurdan de jî cî girtiye. Birêz Haluk, cîhan amade ye gel û dewleta Kurdistanê nas bike. Helbet jî ti welatek nikare rasterast piştgiriyê bide vê pêvajoyê lê fikra te kîjan welat dê serxwebûna Kurdistanê nas bikin? Li gor nêrîna min yanî do jî û îro jî yanî eva 200 sal e Kurd ji bo yê azadiya xwe, ji bo yê hebûna xwe ya millî xebatê dikin. Gelek bedelê mezin daye heta niha. Eger Kurdistan li Afrîkayê li koşeyekî Afrîkayê bûya yan derekî din bûya, di naverasta Rojhilata Navîn de nebûya nav Împaratoriya Faris û Tirkan de belkî niha deh cara azad bibû. Mixabin şertên ku em niha tê de nin girêdayê biryara dewletên mezin wek Îngilîzan û Fransizan piştî Şerê Cîhanê Yekemîn peymana Sykes-Picot welatê me careke din ê parve kirin, wan biryar dan xarîte çêkirin û îro jî ez xwe hêvîdar im ku ew ê ku ew xarîte bi neheqî çêkirin, gelê me gelekî êş û zêrandin kişand, niha dixwazin nexşeyê wê xarîteyê biguherînin. Wekî din jî li dinyayê tu zanî li dîasporayê Di van 50 salên dawîn de, 30-40 salên dawîn de Kurd hene ku di warê dîplomasiyê de xebatê dikin, nasandina welatê xwe bi dinyayê didin zanîn, dostan peyda dikin û dostên me jî gelek in. Li Rojhilata Navîn kijan dewlet dixwazin, kijan naxwazin, li gor helbet Tirkiye û Îran naxwazin. Ji ber ku parçeyên mezin bin destê wan de nin û hesabê wan jî hene. Welat jî hene li Rojhilata Navîn hinek welatên Ereban, Îsraîl, Wana ne li dijî serxwebûna Kurdistanê ne heta piştgiriyê jî dikin. Birêz Haluk roja Duşemê dehê Tîrmeyê û şandeke Herêma Kurdistanê bin seroktiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî gihîşte Brûksela paytexta Belcîkayê tu baş pê dizanî û Serok Barzanî piştî civîna li gel Cîgirê Serekwezîr, Wezîrê Berevanî û hejmareke din yên berpirsên hikûmeta Belcîkayê daxuyaniyek da çapemeniyê got ku civîna wan Pir baş derbas bû û wana peyama gelê Kurdistanê giyanda dostên xwe yên Belçîkayê. Yanî helwesta wan pir bi dostane bû. Diyar bû beşara Serok Barzanî pir xweş bû û dîsa jî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragiyand yanî berpirsên Belçîkayê, berpirsên Parlamentoya Ewropayê amade ne çavdêran bişînin bo şopandina pêvajoya referendûmê. Yanî bi nêrîna te navbera rayederên hikûmeta Belçîkayê û Herêma Kurdistanê Hev fehmkirin çêbû gelo û Serok Barzanî sozê piştgiriyê ji van stand û bi nêrîna te encamên wê seredanê wê çawa bin? Ev civîna li Yekîtiya Ewropa bi grûbên cuda re hevdîtina Birêz Mesûd Barzanî helbet hêviya me heyî hê xurttir kir. Karê dîplomasî ne vê carê tenê bû, hûn dizanin eva serê çend sala ye di warê dîplomasî de xebatên gelekî çalak û baş tên kirin û her car jî pozîtîf in. Û vê carê pozîtîf bûn ez jî wisa dibînim. Yanî hêviya mirova xurt dike. Dinya alemê dî fehm dike ku eva heta hetayê nikare wiha dewam bike. Kurd dest ji azadiya xwe bernadin. Li dû ketine û bi fedakarî şer dikin, gelekî zehmetiyan dikişînin, qurbaniya şehîdan didin. Belê yanî Kurd dev jê bernadin û dinya jî bi heqî, heqaniyetî dinya jî fehm dike. Xelkê normal jî yana tu li sikakê li Ewropayê li welatekî bigerî behsa Kurdistanê bikî, Her kes bi sempatî nêzîkî meselê dibe. Yanî weke 20 sal berê nîne. Aniha rewş gelekî baş e. Şandina çavdêran jî bo şopandina pêvajoya referendûmê ev jî nîşaneke baş e. Belê gelekî nîşaneke baş e ji xwe yanî beriya wê jî mesela Yekîtiya Miletên Netewî jî li meselê pozîtîf 100% li gor dilê me jî nebe lê em gav gav dibînin pêş de diçe. Helbet îlankirina dewleteke serbixwe li Rojhilata Navîn mesûliyeteke gelekî giran e, karekî gelekî zehmet e, bi rîsk e, lê Kurd mecbûr in. Bi taybetî jî şansekî Kurda heye, camêrekî weke Kek Mesûd Barzanî serokê Kurda ye, menfeeta miletê me li pêşiya her tiştî digire. Eger Kurd jî piştgiriyê bikin di referandumê de nîsbeteke bilind rêya xwe bidinê, bêjin em dixwazin ne dinya ne jî dewletên mintiqeyê dikarin jê re tiştekî bêjin. Kombûna G20 ya welatên aborî yên mezin yên cîhanê yekşemê bi dawî hat kek Haluk. Bi nêrîna te gelo pirsa referenduma serxwebûna Kurdistanê, rewşa Rojavayê jî di navbera dewletên G20 de hatine gotûbêjkirin. Dewletên mezin tê de beşdar bûn. Yanî bi taybetî di wê civînê de em bêjin wan dewletên mezin dereq vê pirsê de ji hev re çi gotine, çi biryar dane ez nikarim bizanibim lê di çarçoveyeke mezin de, di tabloyeke mezin de ez texmîn dikim ku ew pirsgirêk ya serî de ya Amerîka ye, ya Îngilîzan e, ya Fransizan e, heta ya Rûsyayê ye. Belê, yanî 100% hatiye ew kirin ji ber ku ocaheke geş e Kurdistan. Li dijî terora DAIŞ'ê Kurd Kurdan fedakariyên mezin kirin, bi mêrxasî şer kirin. Yanî dinya jî dikare wana hesab bike ku wek partner. Ew jî miletek in û miletekî li ser xwe ne jî û heqê wan e jî li ser xwe bûn. Lê helbet ew dewletên mezin menfeeta xwe pêşiya her tiştî digirin. Rîzik hene tune ne ewî jî ihtimaleke mezin wek her car Kurdana îxanet kirine wê nekin vê carê. Piştî civîna Samîta G20 Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ser pirsa pêkanîna giştpirsiya ji bo serxwebûna Kurdistanê got wekî yanî ev mijara referendumê ji bo siberoja Iraqê rast nabîne. Her wiha ser pirsa derbarê Rojavayê Kurdistanê û Efrînê de jî Erdogan gotibû ku wekî eger Bakurê Sûriyê hewldana dewleteke Kurdî çêbe Em nahêlin. Her wiha li bakurê Sûriyê pêngaveke bi vî rengî dibe çêbû lê û me ev pêngav da sekinandin û nehişt. Di vê derbarê de tu çi dikarî bêjî? Yani dewleteke weke Tirkiyeyê tu zanî parçeyê herî mezin bi dest wan de ne. Ewana wextê nerazîbûna xwe bêjin jî meriv fehm dike. Lê tiştek heye di proseseke van 20 salê dawî de 15 sal berê Tirka digot Kurd tune ne û Iraq ew ê derê ya em nahêlin nizam çi û aniha jî bi Kurdistana Federal qebûl kirin û pê re ketin têkiliyan, têkiliyên aborî, dîplomatî, siyasî. Tirkiye dibêje ez li dij im lê em di wê bawerê de nin ku Tirkiye wê li dijî Başûr weke Îranê wê ew neke. Çima? Ji ber ku ana Tirkiye bi xwe jî di bazirganiyê de têkiliyê wê Kurdistana Başûr gelek xurt in. Fewdariyeke kalûka giraniya Enqere, Tehranê û Bexdayê ser Hewlêrê wê hebe lê ev her sê dikarin lîstikê xirab bimeşînin. Divê ev hunerê wan e, ev karê wan e û ji bo ewlehiya Başûr divê çi bê kirin? Bexda nikare bêyî Tehranê gavekê bavêje û Tehran jî sond xwariye dewletbûna Başûr nehêle. Min berê jî min gotibû mesela Îranê, Îran projeyeke wê ye Hîlalê Şîa dixwazin çêbikin. Şerê zanîn şerê mezhebî li mintiqê heye. Eva faktorekî muhîm e. Belkî faktorê herî muhîm jî parçeyekî Kurdistanê bin destê Îranê de ye ku eger Kurd li wê derê azad bibin mesela li Îranê, Îran parçe dibe. Azerî jî kêmanî bi qasî Kurda wê heqê xwe bixwazin. Îran xeter e, Îran talûke ye li dijî Kurdan. Kurdistana Başûr mixabin te behsa ewlekariyê kir, yanî Kurd qasî ku pêwîst e ne yek in heta niha jî. Yanî li gor berê gelekî baştir e lê heta niha jî qasî lazim e Kurd ne yek in wê derê. Li wê derê partî hene, grûp hene, Îran destê xwe dike nav wan, pera dide wan û hinek jî hene nezanî pey wan diçin. Yekîtiyeke temam li Kurdistanê tune, ewa jî problem e ji bo ewlekariya Kurdistanê. Erê. Mesela Îran dest davêjê PKK diçine wê derê, diçine Şengalê, diçine zam kê derê û yanî wek te jî gava dinê got. Evana ev dewletana Îran, Iraq û Sûriye, Tirkiye projeyê wan ê mişterek hene. Bo ewlekariya Kurd a divê Kurd dengê xwe bigihînin dinyayê, kê piştgiriyê bide wana spas bikin û wergirin. Bigerin û li dinyayê piştgiriyê peyda bikin. Piştgiriya madî ye ya dîplomatî ye ya siyasî ye ya eskerî ye, silah û çek. Helbet ji hevnakokiyê hemû pirsên jeopolîtîkî ve girêdaye kek Haluk. Van salên dawî pêwendiyên Amerîka û Rûsya Herêma Kurdistanê re xweş e, lê mixabin di pirsa serxwebûnê de ewan pozîsya xwe eşkere û zelal nabêjin. Û baweriya min heye berpirsyarên dewletên Ewropayê û Amerîka û Rûsyayê ne dijî avakirina Kurdistaneke serbixwe ne, çawa me jor da kişê lê sebeb jeopolîtîka ye, femdarî ye. Desthilata Başûr di qada navnetewayî de bi nêrîna we xebateke pêwîst dimeşîne û amadekariyên yên referenduma serxwebûnê û hewlên herêmê yên dîplomatîk cenabê te çawa dibîne? Belê, na min gava dinê jî got, ev çend serê çend sale ye Kurd bûn xwedî tecrûbe di gelek waran de, hem di aliyê eskerî de, hem di aliyê aborî de, aliyê dîplomasî de jî. Ana îro ez dikarim bi rehetî bêjim ku ku kadroyekî Kurdayên millî ku ji siyasetê ji dîplomasiyê fehm dike heye û li der dorê Kek Mesûd jî peyda bûne û gencên nû derdikevin Kurd tişta fêr dibin. Belê. Yanî di wî warî de jî ez bi hêvî me. Rola û xebatên Serok Barzanî de vedekirin û ragihandina serxwebûna Kurdistanê de çawa dinirxînî? Belê, belê em gelekî kêfxweş in. Yanî ne bawer bike piraniya Kurdan vî tiştî min destpêkê de jî gotibû bi heyecan in, bi hêvî ne. Hinek partî û grûp hene ku ser navê Kurda siyasetê dikin, derewa propagandake reş dikin, ew jî dişkê, ew jî roj roj dişkê. Eger înşallah Kurdistana Başûr, miletê Kurd 70%, 80%, 90. Jê re bêje erê, dinya jî wê kes nikaribe tiştek bêje. Eger Kurdistana Başûr ava bû, hêzên, kesên, grûbên ku dijmin xistiye nav Kurda ewana jî wê zayîf û jar bibin. Rêkeftina siyasî ya di navbera Goran û PDK'ê, herwiha pdk û YK û partiyê din yên mezin yên herêmê di vê pêvajoyê de di asteke çawa de ne bi nêrîna te hat ragiyandin ku Serokatiya Partiya Demokrata Kurdistanê hewl dide yanî pirsa beşdarbûna van partiyan di referendûmê de bide razîkirin. Û destpêka vê hefteyê kek Halûk, endamekî Polîtbîroya Yekitiya Niştimaniya Kurdistanê berpirsê Mekteba Rêxistinên YNKê Rifet Ebdullah dibêje wekî bêyî çalakkirina parlamentoyê referendûm nabe û YNK jî beşdar nabe. Ev va da kuştî eger Herêma Kurdistanê referendûmê bike dê rastî nerazîbûna Îran û Tirkiyê bibe û dê şer derbikeve. Yanî eşkere dibêjin wekî tevî karê referendûmê nabin her cara fikrê xwe diguhîzin heta kengî vê bidome ev rewş. Dev devî du mehê maye heta referendûmê. Lê partiyên siyasî hela jî negihîştine encamekê. Şert û mercên van partiyên siyasî çi ne gelo? Tevgera van partiyan ser mijara referendûmê çawa nin û ji bo serkeftina proseya referendûmê dîsa çi pêwîst e PDK bike? Hinek tişt hene, daxwaz hene gelekî maqûl, gelekî demokratîk tên xuyakirin. Belê. Lê di salê bihurî de pratîkê de hinek tişt bûn ku parlamentoyê de jî eger dijmin faal be di parlamentoyê de jî merivê xwe diçine parlamentoyê ji bo sabotekirinê. Mesela Serokatiya Herêma Kurdistanê riya referandumê daye pêşiya xwe, eva riyeke demokratîk e. Eva riyeke demokratîk e, zehmetiyê wî jî hene. Tiştê demokratîk gelek caran astengiyên gelekî mezin pêşiya xwe dibîne heta ku sera baze derbasî aliyê din be. Ez bawer dikim eva jî yek ji wan ye. Hindek hêzên Kurdistana me ya Başûr hindek bi tirs in, hindek bi endîşe ne ka wê ça be şer mezin derkeve û ê Tirkiye û Îraq wê êriş bikin. Ewa belkî meriv fehm dike lê li gor baweriya min esas problema mezin ser navê dewletên mintiqê ku bûne tilî bûne dest ketine nav kurdan ewana ew dikin. Mesela Yekitiya Niştiman ew piçek cuda ye. Yekitiya Niştiman qasî ku em dibînin siyaseteke stabîl nameşîne. Wek nanê ser sêlê ye. Ewa rastî meriva hinekî bêhêvî hêvî dike. Carna gelekî xweş dibêje a şikir ji Xwedê re vê carê wan jî aliyê rastî cî girtin. Wisa xuya ye yekitî bi xwe jî ne yek ew e, ne yekpar e, ne yekparçe ye. Mam Celal çend roj berê gotinên gelek xweş gotin. Dibêje ew çi sekbav e ku ji referandûmê re bêje na. Çi kurd e ew çi însan e ku bêje na. Lê niha jî em dibînin ku Îranê Mam Celal dawetî Tehranê kiriye. Hêvîdar im Mam Celal wê ser wê ewa xwe li ser wê xeta xwe ya niştimanperwerî ku me gelek caran dîtiye wê bisekine. Raweste. Niha jî Tevgera Goran û Komela Îslamî ya Kurdistanê dibêjin bila referendûm serxwebûna Kurdistanê were paşxistin. Yan jî dibe referendûm û hilbijartinên giştî bi pev re bên kirin. Belê ewana mana ne, ewana bahane ne. Yanî derengxistin carna tren tê, Tê lê siyar bî herî ciyekî ne. Tê herî Sibîryayê, bajarekî Sibîryayê mehê carekî tren tê. Ku te tu lê siyar nebûyî gereka tu ca bisekinî bi mehan. Ûca piştî mehan jî wê çi bibe? Rewşa Kurda wê nexuya bimîne. Ew jî xeter e. Ev çendeke kantona Efrînê dema dawî de rastî êrîş û gefên zêde ji aliyê artêşa Tirkiyê û komên tundrev hatiye. Her wiha axa kantonê bûye riya di navbera navçeyên Rojhilat û Rojavayê Helebê de. Topbarana Tirkiyeyê de 20 welatiyên Efrînê bûne qurbanî. Rêveberiya Efrînê jî daxwaz civaka navdewletî dike ku li hember êrîşên artêşa Tirkiyê bêdeng nemîne. Derbarê rewşa dawî ya kantonê û êrîşên artêşa Tirkiyê ser Efrînê tu çi dikarî bêjî gelo? Bi nêrîna te kê dikare Efrînê ji êrîşên Tirkiyê biparêze? Yanî Kurdan car din difiroşin kek Haluk. Stratejîya PYD jî ne eyan e, ne diyar e. Dîsa pirsa man û nemana Rojavayê li holê ye gelo? Niha êrişkirina Tirkiyeyê li ser Kurdistana Rojava helbet ewana tirsa wana yanî wek parçeyê din ê li jî heye û bi taybet li wê derê heye. Pkk jî dikin mane yanî ew jî bahaneke destê wan de her car ji bo raya giştî ya hundirîn ya Tirkiyeyê van ewa dike van hewldanan dike. Lê Tirkiye ne aktorekî sereke ye li Rojhilata Navîn. Ez bawer dikim Tirkiye rola xwe winda kiriye. Tirkiye dikaribû bibiya xwedî rol eger Tirkiyeyê Kurdistana Bakur heqê Kurdan bidayê. Kurd xwedî heqê xwe bûna, heq, hiqûq, edalet hebiya, yekitî, hevkarî, wekhevî berî her tiştî. Kurd jî bi qasî Tirka xwedî heq bûna wê destên dereke wê ewqas xurt nebûna. Lê Tirkiye êdî ne aktorekî sereke ye û bêtir ji bo raya giştî ya hundir wan tevgêran dike. Esas tiştên muhîm ew dewletên mezin in ka ew çi dibînin. Rûsya ye, Amerîka ye û welatên Ewropayê ne. Ewna dikarin riya Tirkiyeyê bigirin wekî êdî êrîşî li ser Efrînê nekin. Ku bixwazin dikarin. Halê hazir raste rast meriv bêje dikin em nabînin. Yanî carna heye çavê xwe digirin dixwazin proses hinekî pêş de here paşê midaxele bikin. Mimkin ewsa jî be. Lê ez di ne wê barê de me ku Tirkiye bigihîje armancê xwe bi vî awayî, ez tekî din zêdetir ditirsim. Ew yanî ne yekbûna Kurdan li Başûr û yekdestiya PKK'ê, hukmê PKK'ê tenê li wê derê û nahêle Kurdên dervayê bi hev re di cephê de bo avakirina welatê xwe, rizgarkirina welatê xwe bixebitin, ewa meriva ditirsîne. Yanî Carna tu nêrî ew dike ciyekî xilas dike teslîmî rejimê dike. Carekî pê re şer dike. Şer di vî şerî de zirariya kê ye? Zirariya Kurdan e. Qîzê xortê Kurdan tê kuştinê. Ew a mervanekî ditirsîne. Lê ya Tirkiyeyê ez xwe zêde ji Tirkiyeyê natirsim ji ber ku dewreke dûr û dirêj ew nikare bibe asteng. Te hêjka behsa pkk kir. Sê tebaxê îsal siyamîn salvegera komkujiyê Êzdîn Şengalê temam dibe. Û bi hezaran jinên me êzdî, xort, keçên me, zarokên me destê DAIŞ'ê danin, zelûliyê danin, tengasiyê danin û birîna Şengalê tu dizanî wekî birîneke pir kûr e û êşeke bê derman e û trajediya Şengalê ewa derbeke pir mezin bû ji bo gelê Kurd û Kurdistanê. Tu çawa difikirî pêşeroja Şengalê piştî referendûmê tu çawa dibînî? Û dîsa jî te behsa pkk kir, ev meheke 18 Şeybî li başûrê Şengalê bi cî bûye û Şengal bi vî avayî bûye sê perçe. Perçeyek bin destê hêzên Pêşmerge ye, perçeyek destê hêzên pkk, perçeyek jî di bin kontrola Hejda Şeybî de ye. Çarenivîsa Şengalê hê jî ne zelal e. Cenabê te pêşeroja Şengalê piştî referendûmê çawa dibîne? Tiştên ku pkk li Şengalê dike gelo çi ye û têkiliya wê şerê pkk bi maf û azadiya gelê Kurd re heye? Berê her tiştî ew ê duyem bêjin ew trajediya ku hatiye serê Gelê me yê Êzdî yanî ji berê de wan ber xwe daye, rehetî nedîtine lê dest ji kultura xwe û dînê xwe jî bernedane. Ez tu bawer bikî heta kurdên kurdên misliman, mislimanê ha normal a ez wanê radîkal nabêjim, li Kurdistana Bakur dilê hemû kurda bi ewê re ye, bi kurdên Şengalê re ye, bi Êzdiyan re ye. Qedera Êzdiyan bi qedera Kurdistanê ve girêdaye. Eger Kurdistana Başûr Vê projeya xwe da bi ser keve, Kurdistan bigihîje serxwebûna xwe. Tu bawer bikî ez wê bawerî de me Şengal wê bibe gula Kurdistanê. Wê bibe gula Kurdistanê ji ber gelek sebebên dîrokî, sebebên dîrokî yê kevn, yê kultura kevn. Zarandina wana bi taybet wek grûbeke dînekî cuda di wê ewê de, di wê doravê de ewqas zilm dîtiye. Kurd sempatiya xwe ji wan re nîşan didin û Kurdistana Başûr de jî wek min got, Şengal ew mintiqên êzdiyan wê gul vedin. Lê niha zehmet e. Qedera Kurda bi heva girêdaye. Ya wek te jî gava denê got meriv nizane sedî sed wê çawa bibe. Pkk li Şengalê li gor texmîna min bi armancê din, bi niyetê din li wê derê ye. Ya gava denê me behsa Hîlalî Şîa kir. Rejima Bexdayê ku tesîra Îranê de ye ya Şîiyan hevkariyekê dikin. Pkk jî bi wan re tev digere. Wana gelek pera jî dirêjînin. Gelek gencên êzdî jî xapandine hildane nav xwe û Heşdî Şabî çi îşê wê li Şengalê heye? Ew hevkariya Heşdî Şabî û PKK'ê jî êdî eşkere ye, ne tiştekî veşartî ye. Ku evana jî ji Bexdayê pera distînin ew jî ne tiştekî veşartî ye, eşkere ye. Eva 40 sal e pkk wî şerî dike û di navê wî de jî hela navê Kurdistanê ye, Partiya Karkerên Kurdistan. Pkk li dijî Kurdistanê ye, li dijî dewletbûna Kurda ye. Yanî ew zarokên me diçin şehîd dibin, divê em li wan xwedî derkevin, ew wana Fedekariya wana li xûna wana. Bê Salûk helbet jî van rojên wetedar û dîrokî dema ku roja referendûmê ji bo serxwebûnê hatiye elamkirin û referendûma serxwebûnê di nav hemû kurdên cîhanê de kelecanî tê pêşwazîkirin û her kes bi şêweyekî piştgiriya xwe serxwebûna Herêma Kurdistanê re eşkere dikin. Cenabê te wek Serokê Komela Komkar Swêd, endamê Komîteya Kpar li Swêdê tu çi dibêjî gelo dervayî welat hûn ê bi çi awayî piştgiriya prosesa dewletbûna Kurdistanê bikin? Yanî wek min got li her derê li Kurdistanê jî li dervayê Kurdistanê jî Kurdên welatparêz hişê wan serê wan a haj dîroka xwe hene, giringiya vê referandûmê dizanin, giringiya dewletbûnê jî dizanin, serxwebûnê jî dizanin, piştgirî dikin û vir şûnda jî wê bikin. Di vî warî de ew dayînistandin hene, bi hev diçêwirin, diçin tên, xebatek ji bo wî tiştî Pêşhaziriyek wek komkar jî me ji xwe me beyan kir, komkarên welatên din jî beyan kirin piştgiriya xwe bi vê biryarê. Û dîsa jî pirseke wa kek Halûk, Tevgera Kurdên Swêdê, hikûmeta Swêdê çawa ne berî referendûmê? Heta niha gorî we xebata komkarê ya herî giring di mijara referendûmê ji bo serxwebûna Herêma Kurdistanê çi bûye û peyam û daxwaza Partiya Hakparê wê derbarê de ya herî dawî çi ye? Belê niha wek Hakpar, piştgiriya Hakparê ji bo yê Referandûmê û giştî jî berê jî ji bo yê. Şerê azadîxwaziya Kurdistana Başûr heye. Ana halê hazir li Kurdistana Başûr heyeteke HAK-PARê çûn merciyên siyasî yên hikûmeta Kurdistanê re dayîn sandin dikin, bi partiyên cuda re ew dikin, piştgiriya xwe nîşan didin, daxwaza hevkariya wan dikin û li Ewropayê jî tiştê ku ji me tê em dikin bo agahdarîkirina derdorên siyasî û bi partiyên Kurda û bi komele dezgehên Kurdan re jî têkiliyê me hene û ji bo çêkirina mîtîngeke mezin li Ewropayê û herwiha li Swêd jî çêkirina pêkanîna çalakiyan tê niqaşkirin van rojana. Em binêrin ka wê çawa bibe. Hikûmeta Swêdê bi xwe xisûsî bi taybetî vê derbarê de ti beyaneke wan tune lê parlamenter hene û derdorên wan partî hene piştgiriyê didin. Belê yanî dibînin yanî Kurd heqê wan e miletekî mezin in besa ew ê dikin besa fedekariya Kurda şerê wan a li dijî terora radîkal wek DAIŞ'ê behs dikin eva puangekî mezin baş dide Kurdan. Sempatiyek nav gel de jî heye yanî gava dinê min got rewş gelekî kamil bûye wek 20 sal berê nîne. Şikrî dî ez jî so texmîn dikim kek Haluk wekî em ê piştgiriyê bistînin. Em dîsa vegerin ser mijara referendumê. Roja duşemê Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî daxwaz ji welatiyên Kurdistanê û hemû alî û hêzên siyasî yên Kurdistanê kir ku ji bo serxistina referendumê bixebitin û da xuyakirin referendum ya hemiyan e û ya partiyek bi tenê nîne. Ji ber vê jî divê hemû alî ji bo serkeftina vê proseyê kar bikin. Fikra min hemû partî û rêxistin û kesiyetiyên Kurd ji hemû perçeyên Kurdistanê û derveyî welêt baş têk digihîjin ku serxwebûna Kurdistanê ji hemû partî û îdeolojiyan giringtirîn û mezintirîn e. Heger hinek kes û partiyên siyasî ji bo berjewendiyê xwe nexwazin tê bigihîjin dê navê wan û helwestên wan dîroka Kurdistanê de perfên reş wê bê nivîsarê kek Elûk ez car din dubare dikim gotinê xwe. Yanî ev pêvajoya serxwebûnê li Başûrê Kurdistan, Rojhilata Navîn û cîhanê baldariyeke mezin tê şopandin û dema ser mijara referenduma Kurdistanê tê gotûbêjkirin rayedarên dewletên herêmê helwestên reaksiyon nîşan didin. Yanî rayedarên dewletên cîhanê dereqa yekperçeya Iraqê diaxivin. Lê li holê Iraqeke yekperçe nemaye. Di vê derbarê de tu çi dibêjî gelo bi nêrîna te evan dewletan wê çawa bên razîkirin ku Kurdistan dê ji bo wan ne metirsî ye, ne xof e, ne gef e? Dewletên mezin ew ên yanî muxtarên dinyayê ewna jî bi qasî me fehm dikin yekgirtina Iraqê piştî vê saetê ne mimkun e. Yanî Iraq di praktîkê de bûye sê parçe û ewna dixwazin ku Kurd yan jî wisa dibêjin. Dibêjin heta ne tenê ew dewletên mintiqê jî dibêjin bira Iraq parçe nebe. Çima parçe nebe? Kurd Kurd dikarin Şîa û Sunniyan di navberekî de bigirin her sê beş Kurdistan ji wan re bibe zamq ku hevdu bigirin. Kurdan gelek fedekarî kirin. Serê salaya li bendî bûn ku federalîzm bimeşe lê pratîkî de nemeşiya. Petrola piraniya petrolê li Kurdistanê derdikeve, maaşê pêşmergan nedan hikûmeta merkezî ya Iraqê. 13% hûn dizanin 13% para Kurda bûn nedan. Ser de jî piştgiriya ew ê jî dikin yanî bo ku Kurd negihîjin mafê xwe destê wan çi tê dikin yanî. Lê ya dewletên mezin mimkun e carna zeman gereke kamil bibe. Yanî her tiştê ku dibêjin jî nayê maneyê ku ji bo eva gotina wê ji bo pênc salê din e yan jî sê salê din e heta referandûmê ye. Polîtîka ye eva. Ya muhîm ew e di stratejiya dûr de cihê me li ku ye. Stratejiya dûr de dewletên mezin sereke çi difikirin. Ew girîng e li gor raya min û beriya her tiştî jî yekitiya kurdan. Barê giran ser pişta kurda ye. Yanî miletekî ku ne hazir be tu nikarî bi zorê hazir bikî bêjî bibe milet. Berpirsên Herêma Kurdistanê çend caran ragihandine ku ew dixwazin rast e mijara referendumê biriya diyalogê li gel hikûmeta Iraqê çareser bikin. Çimkî bi gotina van berpirsên Kurdistanê ew dixwazin Hewlêr û Bexda du cînarên baş bin û her tişt ber vê yekê diçe. Biryara lidarxistina referenduma serxwebûnê Kurdistanê pey xwe gelek Duxînîn piştgirî jî anîn Birêz Haluk. Cê dilşadî ye. Rojnamaya Amerîkî ya Washington Times raportekê de behsa referendum serxwebûna Kurdistanê dike û dibêje piştevaniya serxwebûna Kurdistanê kirin ewa di berjewendiyê Amerîkayê de ye. Yanî herwiha behsa vê yekê jî dike ku dewleta Kurdî şanseke baş e bo ber pêşdaçûna mafên jin, mafên kêmnetewe û demokrasiyê Rojhilata Navîn. Helbet jî cê kêfxweşiyê ku raporê vî awayî têne çapkirin. Belê, Belê yanî li welatên Ewropayê din jî di medyayê de tiştên gelek pozîtîf tên gotin. Heta yanî li Tirkiyeyê jî dîplomat hene, dîplomatê Tirkayê ku niha belkî ne li ser hukm in lê berê ber ew ê mesûlekî wan a wezîrê derve yê berê Tirkiyeyê. Ew mesela dibêje Kurd miletekî 40 milyon in. Helbet serxwebûn heqê wan e. Yanî her tişt cihê xwe de nasekine. İnsan jî diguherin, zeman, bûyer geleka diguherinin. Guherandinê jî ez pozîtîf dibînim. Taybetî li Ewropayê û li dinyayê. Piştgiriya Kurdan dibînim. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî Washington Post ya Amerîkî re di gotareke xwe de mijara referendûm serxwebûnê Kurdistanê nirxandibû û ragiyandibû wekî dem hatiye ku Kurd çarenûsa xwe diyar bike û serxwebûn dibê wê pêk were û bang Amerîka û civaka navneteweyî kir rêzê li biryara gelê Kurd bigire. Kek Haluk pêşbîniya te çawa ne gelo li 25 Îlona 2017 seranserê Başûrê Kurdistanê de referendûm bi çi şêweyî wê dawî bibe? Ez xwe wek şexs baweriya min bi gotinên Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî tê. Ew tu wextê naxwaze Kurdan bike rîskên mezin dawê de jî tu faydek tune be. Lê hinek tiştî hene wek ew bi xwe jî dibêje bê rîsk nabe. Divê miletek wextê doza dewletê bike tiştên mezin bike divê xwe hinek rîska jî hazir bibe. Ew xwe evê tiştî mimkun dibînin û ew wextê ew mimkun bibînin ez jî mimkun dibînim. Mimkun e provokasyonên mezin bibin. Eva guherandineke gelekî mezin e, tiştekî dîrokî ye, tiştekî mezin e û dewletên mintiqê destê wan nav Kurda de heye bo ku pêşî lê bigirin dehf û dolab gelek in ku bi kar bînin Kurd jî şiyar bin. Tiştî jî li ber çavê xwe bigirin, bizanibin ku paş xwe hebin. Helbet jî kek Haluk referendûm ev hurmeta mafê gelê Kurdistanê bo diyarkirina qedera xwe ye, ji ber ku ev maf mafekî navdewletî ye. Em Kurdên hemû perçeyên Kurdistanê li diasporayan dijîn çawa dikarin piştgiriya kampanya serxwebûnê bikin, çi awayî dikarin bibin alîkar di van rojên watedar de? Cihê ku Kurd lê organîze kirîne yanî dezgehê wan yên civakî hene, komele ne, partî ne, înstîtût in, grûbên kulturî ne. Wana bên ba hev di bi hev re bi mişterek nama bişînin bi serokên dewletê ku lê ne, ji partiyên wan ên siyasî re naman bişînin, daxwazê bikin, daxwaza piştgiriyê bikin. Cihê ku lê mimkun be jî bikaribin xelkê kom bikin, xwepêşandanan nîşan din. Yanî tiştê ku ji destê wan tê eva ye, ew ê jî bikin, bawer dikim jî wê bikin, belê. Berî referendûmê ji bo serxwebûnê ez vê pirsê didim hemû mêvanê xwe, Hêviya cenabê te ya herî mezin çi ye û hêvî û daxwazê te yê dawî di bernameyê me de çi ne? Kerem bike kek Haluk. Rastî bibêjî nav van bersivê ku min da min dor da min da min da xuya kirin. Yanî hêviya me hêviya min jî wek ya hemû Kurdên welatparêz e ku ev referandûm bi ser keve, jimareke mezin Kurd dengê xwe bidinê û ji dinya re jî bidin xuyakirin ku miletê Kurd pişt vê bidyarê ye û ewa eger wisa bibe dewletên mintiqê jî îşê wan zehmet dibe ku li dij derkevin. Yanî wê wan bike tengasiyê û di Kurda de jî wê hêviyeke mezin peyda bike ku miletek rabiye ser piya û azadiya xwe û serxwebûna xwe dixwaze dinya alem jî wê bibîne. Ez bawer dikim ku wê bi ser keve. Welew ew Hinek kes û grûb ew hene li dixwazin sabote bikin li dij derdikevin, dixwazin dereng bixînin. Ez dibêjim wê mereba xwe de bi ser nakevin. Çiqas hewl bidin jî bi ser nekevin. Piraniya miletê Kurdistana Başûr bêje reya xwe bide, bêje ez serxwebûnê dixwazim. Eva bang e ji bo dinyayê, bang e ji bo dewletên mintiqê, bang e ji bo dostan, bang e ji bo dijminan. Ji bo wê jî divê me hewl bide ku Kurdistana Başûr xelk reya xwe bidine referandumê. Mala te ava kek Haluk gelekî dilxweş bû ji bo beşdarbûna cenabê te li bernamaya civak û siyaset de. Hêvîdar im ku cenabê te di nêt û armancê xwe de timê wiha serkeftî be. Gelek spas. Ez jî ji te re û ji radyoya we re serkeftinê dixwazim. Weşanên serkeftî û kêrhatî hûn dikin û her li ser wî tiştî berdewam bibin ji we re serfiraziyê dixwazim. Spas ez jî ser navê xwe û ser navê malpera me spasiyeke mezin didim te û di kar û xebatên te de serkeftinê dixwazim. Hêvîdar im ku hemû Kurdên seranserê cîhanê piştgirî bidin referenduma bo serxwebûnê. Gelek spas ji bo parvekirin van hest û nirxandinên te. Careke din spas serçavan. Guhdarên delal mêvanê bernamaya civak û siyaset ya Radyoyê Rê Teze, Serokê Komela Komkar Swêd, Endamê Komîteya Kuparê ya li Swêdê Partiya Maf û Azadiyan, Stockholma paytexta Swêdê Haluk Öztürk ser xeta telefonê bû. Weşana me ya îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Hûn jî guhdarên ezîz ta bernameyeke din û mêwanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.